Hevwelatiyên Kurdistanê demê guh li navê hikûmeta herêmê dibît, êkser hizra wan diçite qeyranên darayî û siyasî û komeka mezin a kêşe û arêşeyên helawîstî ku ta niha jî nehatîne çareserkirin. Niha jî da ku danûstandinên pêkînana kabînaniya hikûmeta Herêma Kurdistanê dest pê kirîne, cada Kurdî û hevwelatî pişyarî çavdêriya van danûstandina dikin. Pisyar jî li vêrê ew e erê gelo hikûmeta nîdê bi tenê guhorîna navan bît û danana hindek kesan bît hindek postên diyarkirî yan jî dê hikûmetek bît ku li ser binemayekê tendurist hête pêkînan ku bişêt çaksaziya encamdet û kêşeyên hilawîstî çareser ket û xizmetguzariyên destpêkî bo hevwelatiyan dabîn ket. Her dîsan fere çi zemînesazî bo danûstandinên layenên siyasî bihête kirin ku bîrûboçûnên tevaya layenên siyasî berçav bihêne wergirtin. Pêdiviya dakokî li wê çendê bête kirin ka çawa em wekû Kurd daxwazê ji partêt Iraqî dikeyin em beşdarê di rasteqîne bîn di hikûmeta Iraqê de, pêdiviya bi heman şêwe ew ya em li Bexda dibêjîn li Hewlêrê jî bêjîn û li Hewlêrê jî bi te dîfakto praktîk bête cêbecêkirin em partê siyasî demê beşdariyê di hikûmetê de dikeyin pêdiviya ew beşdarî beşdariyeke rasteqîne bitin. Ew wezaretê dan têne dan bo parteke siyasî pêtiviye nek wezîrê bi tenê belkû wezaret ya wan bitin belkû hemû deselat hebin ew ê wezaretê bi rê ve bibin da xelk bizanin ew wezîre di karê xwe de çendê serkeftî ye. Bêguman hikûmeta niya Herêma Kurdistanê dê erkên wê di zor bin. Lê ta niha çarçoveyên wê û şêwazê birêvebirinê û programê wê yê karî diyar nînin. Lewma hêjtazî bo pêşbîniya sebaret serkeftin yan neserkeftina hikûmeta nî. Çavdêrekî siyasî jî baştir dizanît, layenê pêkhênerê hikûmetê programê hikûmeta nî bo layenên dî yên siyasî û rêkxirawên civakê sivîl û tevaya hevwelatiyên Herêma Kurdistanê diyar ket da ku li dîf wî programî danûstandin bihêne kirin û binyatekê mukum bo hikûmraniyê li Herêma Kurdistanê bihête dariştin. Dev min da tendurist bîtin lazim e bernamê karî bîte diyar kirin. Ew bernamê karî hosa bîtin ku sivik biketin ser wa layenên beşdar jî dîsa. Ew wezîrên bo nimûne beşdar bin da bizan di çi kar kin. Da bo nimûne eger wezaretek da komelê yan çend wezaretek dane komelê yan goranê ew wezîre dê çawa karê xwe kin yani ser çi binema dê kar kin. Her wekû berî nûke me li Kurdistanê dîtiye bi tenê evê ye hikûmranî her serokwezîr biketin û bê ker bername bername heker hebî jî ne ew bît ew ê berçav. Piştî ku xelkê Kurdistanê pênc salên pirî nehametî û qeyran derbas kirîn, niha de hêviyek heye ku her çend hêviyeka biçîk jî bît ku çar salên dahatî Herêma Kurdistanê aramiyeka siyasî bi xwe ve bibînît û hikûmetanî jî rolê xwe bigêrît û jîn û jiyara hevwelatiyan berev baştir biçît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Dihok.